Êvar baş Kurdistaniyên hêja. Xweşk û biran îro vîdyoya gelek hatiye belavkirin di torên civakî de. Ev vîdyo li ser geştyarên Başûrê Kurdistanê ne ku seredana bajarên Tirkan kirine û bi taybet jî seredana bajarekî herî kirêt, herî pîs û herî bêrewişt yê Tirkan kirine bi navê Trabzon. Ev bajar ne tenê yê Tirkên hov in lê di heman demê de ev bajar yên birayên wan yên Çerkez û Lazê jî. Xweşk û biran di vê vîdyoyê de Rono diyar e ku geştyarên Kurd dixwastin wêneyan bigirin. Dema wênegirtinê jî de ala rengîn derdixin, dixwastin bi ala rengîn wêneyan bigirin. Ew xoleka ev geştyarên Kurd ala rengîn derdixin zêdetir ji 50, 60, 70 Tirk, Çerkez û Laz bi hemû şêweyên hovane êrişî van geştyarên Kurd dike. Ji xwe xwişk û biran bo me hemiyan ne tiştekî seyr e ku Tirk û Ereb û Faris êrişî Kurdan dikin. Belê tiştê seyr eve ye. Erê Kurdo tu li bajarên dijminan çi dikî? Erê Kurdo tu li dewletên dagîrkeran çi dikî? Çawa dibe mirov di sala 2019 de dijî hêna nizana dijminê te kî ye, hêna nizana dagîrkerê te kî ye. Ev sed sal e. Tirkan welatê te dagîr kirin, xaka te tecawiz kirin, dayik û xwişkê te tecawiz kirin, bav û birayê te tecawiz kirin, ajelên te tecawiz kirin, çem û bîstanên te tecawiz kirin. Îro jî tu bi dilgerî dişe ber destê Tirkan bi ala rengîn. Erê tu çi hizir dike birayê min dema tu dişe ber destê Tirkan? Tu wisa hizir dike Tirk dê bişte te tu ser serê me hatî. Tu hizir dike ew dê were te hembêz bike bişte te ser serê me hatî birayê min yê Kurd. Birayê min dibe ku îro derfeta te nîne tu weriye bajarên Ewropî tu biçiye Washington tu biçiye London tu biçiye Kanada. Belê tu çima naçiye bajarên Kurdistanê? Tu çima naçiye kolanên Kurdistanê? Tu çima naçiye gundên Kurdistanê? Here Dêrsimê, here Wanê, here Silopî, here Nisêbînê, here Varto, here Amedê, here Qamişlo, here Kobanê, here Mihabad, Kirmanşan, Hewriman. Eger tu ji Duhokê bî, here Silêmanê. Eger tu ji Silêmanê bî, here Hewlêrê, here Akirê, here Amêdiyê. Hezar cihên Kurdan hene ku tu dikarî seredan bikî. Tu çima ji vê hemû dinyayê diçe ber destên Tirkên hov? Xwişk û biran ji xwe kêşe ne tenê ev geştyarên Kurd in yên ku seredana dewletên dagîrker li Kurdistanê dikin. Îro bi hezaran siyasetmedar, rewşenbîr, nivîskar, hunermend, çalakvan, oldar, neoldar, jin û mêrên Kurd yên xwe weke pêşkeftî dibînin bi şanazî û dilgermî seredana dewletên dagîrker li Kurdistanê dikin. Û torên civakî jî de wêneyên xwe bi şanazî û dilgermî parve dikin bin sîmbera alayên Ereb, Tirk û Farisan de. Ji xwe xwişk û biran rewşenbîrên cîhanê hizr û bîrên nû di nav civaka xwe de diafirînin. Hizr û bîrên nû diafirînin ji bo pêşkeftina civak û netewa xwe. Hizr û bîrên nû diafirînin ji bo xwenasiya civak û netewa xwe. Lê mixabin rewşenbîrên Kurd em nabêjin hemû, belê ev mînakên hene bi hezaran e. Hem guhên xwe girtine, çavên xwe girtine, devên xwe girtine hember wê hemû hovîtî û barbariya bi dijî Kurd û Kurdistanê dihête kirin. Ji xwe ev ron û diyar e ku hûn xwe weke beşek ji dewletên dagîrkerên Kurdistanê dibînin û pejirandine. Aliyê din xwişk û biran, Ji me dihête daxwazkirin ku em Ereb û Tirk û Faris û Çerkes û Ermen û Lazan weke xwişk û birayên xwe bibînin. Ji xwe dîroka me de diyar e ne duhî, ne îro, ne sibehê jî Tirk û Ereb û Faris û Çerkes û Lez her tim dijminên me bûne, her tim dagîrkerên Kurdistanê bûne û ti car jî nabine xwişk û birayên me. Xwişk û birayên me tenê Qamişlo ye, Hewlêr e, Mihabad û Amed e. Ya herî kembax jî xwişk û biran îro başûrê Kurdistanê bi sedan fîrmayên Tirkan, bi sedan mizgeft û dikan û mol û senter û yên Tirka li ser xaka Kurdistanê hene. Ne rêz li zimanê Kurdî digirin, ne rêz li sembolên netewî digirin, ne rêz li çanda Kurdî digirin, ne rêz li dîroka Kurdî digirin, ne rêz li netewa Kurdî digirin, ne rêz li xaka Kurdistanê digirin. Û ew kesayetiyên Kurd jî li dev van bêrewiştan kar dikin jî ji wan dihête ferz kirin ku Tirkî, Erebî, Farsî bizanin. Em ji siyaseta Kurdî Başûrê Kurdistanê daxwaz dikin. Em ji hikûmeta Herêma Kurdistanê daxwaz dikin ku di van cihên ku Tirk û Ereb û Faris tê de kar dikin divê zimanê sereke neyê duyem be, divê yê fermî sereke Kurdî be. Ala Kurdistanê ne li kêleka ya Ereb û Tirk û Farisan be. Divê du metre ala rengîn ji wan bilindtir be. Divê Ereb û Tirk û Faris yê ku feyde ji xaka Kurdistanê, civaka Kurdî dibîne û berêkê xwe tejî dolar û ewro dike, divê ew bin sîbera ala rengî be rojane. Ez ji miletê me daxwaz dikim hûn vê yekê nepejirînin. Dema hûn diçine xwaringeha, diçine malekê, kafeteryekê, mizgeftekê yan jî cihekê tirkan divê hûn zimanê wan neaxivin. Divê hûn zimanê xwe biparêzin, çanda xwe biparêzin, dîroka xwe biparêzin, netewa xwe biparêzin, xaka xwe biparêzin. Hêviya demekê xweş bi wan.